Komeleya hukuk nasin jbu azadiye o hade şaha Stembolê bi sernavê tecrid sucê mirovahiyê ye û cureyekî îşkenceyê ye panelek li dar xist. Ji rêveberiya navendiya o hade Nagihan Avçil panelê bi rêvebir. Parlamentera Dem Partiye ya Ahmedê Ceylan Akça Cupolo di panelê de axivî. Ceylan Akça Cupolo bi taybetî li ser pênase û dîroka tecridê sekinî û da zanîn ku tecrid li Amerîkayê dest pê kiriye û hatiye welatê me. Bi berfirehî li ser dîroka wê ya li Amerîkayê û pêkanînê tecrîdê de agahî da û wiha got. Dema em li esasê tecrîdê dinêrin tê xuyan pergaleke ku ji aliyê CIA ve li DEA-yê dest pê kiriye. Bi taybetî ji bo hilweşandina rêxistinên çep û sosyalîstan pêk hatiye û li cîhanê belav bûye. Îzolasyon jî ji veqetandin û tenêbûnê tê. Piştre jî ji parêzerên Büroya Hukûkê ya Asrînê Rêzan Sarıca axivî. Rêzan Sarıca jî bi taybetî li ser awayê pêkanîna tecrîda li Îmralîyê sekinî. Diyar kir ku tecrîd ji bo tasfiyekirina têkoşîna rêbera poweke polîtîkayê hatiye pêşxistin. Parêzer Rêzan Sarıca êrişên ji salên 1990 ve ku li dijî rêbera po hatiye pêşxistin bi bîr xist û wiha got. Bi vî awayî paşxaneya girtîgeha girava Îmralîyê û rejima wê hat afirandin. Mekanizmayên hukûkî û îdarî bi ruhê vê paşxaneya siyasî hatine bicîkirin. Hukûmet tenê bi vê têr nebû, ji bo serdestiya civakê girtîgeh weke amûreke serweriyê tercih kir. Li ser vê bingehê Îmralî jî weke qadeke bêhempa derdikeve pêş. Tecrîda li Îmralîyê ne tenê li ser Birêzojalan li dijî civakê jî tê kirin. Ev kriz ji heman polîtîkayan derdikeve. 14 salin televizyon ne hatiye dayîn. Rojname hatine sansür kirin, armanca sereke ew bû ku wî ji dinyayê bêhêj bikin. Bi berdewamî diyar kir ku tevî van Hemû Zextan jî îradeya Birêz Öcalan nehat çikandin. Ji ber ku nekarin vîna wî bişkînin vê tecrîdê zêdetir kirin. 33 mehin me tu agahî ji Birêz Öcalan nebihîstiye. Têkoşîna li dijî vê yekê hem ji bo demokrasiyê, hem jî ji bo mirovahiyê girîng e.